Silav temaşevanên hêja, ez Kayser Stiyago li gel rêz bernameyê din derbarê çend û dîroka siyasiya medya bi we re bim. Emortat di cihana kamilbûyîn de qonaxa heftemîn. Emortat tê wateyê nemirîn, qanûna herî kamil û bilind. Wateyê nemirîn û hebûn herî dide. Made her hebe û nakare bend bibe. Ew ji bo guhertina romanên kevneşopî li ser her tiştî ku diqewime dibe alîkar. Di vî çarçovê de her tişt ku heye ji holê re nabe, namire û ew çerx ber bi form û dewrên din ve dibe ku heta niha nayê zanîn û tê agahî jê neyê bidestxistin. Mirov, zarok, zanîn encama çalakiya wan derdikeve û ew çi çerxeke nû ya ku ji xwe nê zanîn. Di mînaka kom de kom diçe formê din, ew diguhere û êdî wekû berê namê. Ji bo têgihîştina cihanbîniya siyasî ya medya û çarenûsa wan î paşeroj, divê em ê aliyên cûrbacûrên dîroka wan, erdnigarî, etnîk, çandî û her wiha bizanin.